Teben her girêdayî demî du nimûneyê gelekî can efkarê me studyoyê Emînî û Alanî behs kirin. Yek layanî îslamî mesela Xwedê bi mazina xwe gele cara sînd bi demî xwarê mesela wel esr wel duha wel leyl yanî ev e sînd xwarine maziniya demî. Nava îslamî de hemî ayîna jî gelek pîroz e. Aliyê din jî yekê hevkarê me Alanî gotî gele caran ma eda danîn dîv demê Ewropî yan jî li dîv demê me Kurda. Yanî ku heke yê Kurda bit ne mezbît e eger yê Ewropî bit gele mezbît e. Bê sist û pist. Em zêdetir vê mijarê behs kîn. Çawa em çareser bikîn û berê baştir bîn em an jî nûke. Mesela serdema berê û jiyana li gunda yan jî nûke. Em dê mêvanê me ji Dihokê be Doktor Nizar Ismet pizîşkê derûnnas vê carê. Doktor ez xoşhal im ev rike em weke doktorekê derûnnas hîn gel me dayîne. Vêca hema em weke pisporiya te ya derûnnasî em behs bîn. Vî babetî nepabendiya demî Û em demî pîroz nabînîn girêdayî derûnî ye yan jî tişteke hema em fêr bîne bîye adetek. Ez zor spas bo hewa û bo Kanalê Kurdistan 24 û bo vî babetê herê giring bi rastî dem zor giringiya xwe heye bo hemî kesa. Pisyara te ekîd babetekê demî ye, demî girêdayî derûnê her însanekê û reftara wî ye û ez bawer im Ref, fêrbûna civakî wekiriye ka dem çendê giring e bo komalgehekê ji komalgeheka dî cuda. Û doktor, vija em şûra doktora behs bikîn. Gela cara doktorek dê jivanekî te me filan wextê li îyadê be, em dê çîn û bi saeta dê mirov mîn te li îyadê. Boçî doktor bi xwe jî tosan e? Em vê gileyê hema li destpêkê ji we bikîn. Gileya te cihê xwe de ye. Bêguman dixtor jî beşekî vî komalgehî ye. Fêrbûna civakî wekiriye rêz li demîneyê tê girtin li hemî texa. Kesê zorê asayî, kesekê cûtyar bît, kesekê karker bît, kesekê şofêr bît, kesekê mamosta bît heta tê diktor û kesanên diyê siyasî wekî te di raporta xwe de amaje pê day. Eved zivrî te ve bû ka çi padaşt û siza heye demê êk rêzê li demî bigirît yan negirît. Çi bi wî şexsê wî çi ji layê sistemî ve digel wî kesî. Ca doktor hema ez her du mesela pêk ve girêdim. Mesele meseleyeke derûnî ye û ya civakî jî ye. Yanî gela şwê mastir e wextê mirov hizir tê de dikit û gela cara mirov dikite sohbet û galte pê kirin. Çareserî heye yan jî îlle padaşt û siza em çareseriyê wergirîn? Pêş bersiva wê pisyarê bidem. Babetê derûnî çawa derûnî ye? Derûnî cûrên mirova hene, cûrên kesatiya mirovan e. Hindek kes hene wisa bi dilê xwe ne, dem wan ne muhîm e, xwe narêkêxin, keyfa xwe tiştî dikin û dilê xwe. Hindek mirovê dî hene gelek qeleqa heye ji demî, berdewam hizrê şûrî dadiket belê naket heta du mayekê, axir deqe, axir saet, axir roj dê wî karî encam deteve. We hindek kesanê dî hene zor rêkxistîne, plan kar dikene ve û hemî berahiya danin û demê xwe diguncînin. Ev el cûrê kesatiya însanî ye. Nizbet dê çawa çare keyn, ez wê bawerê me. Eger sistem demî rêzê li demî bigirîtin û her kesekê di wextê xwe de neêtin, siza ne ku siza hebîtî ne ku sizayeka madî hebît belku siza dê hebît gela caya menewî we siza hebît dê şansê xwe ji dest dey çunku te dem ji dest da. Gelek ca wextê tu tu çe munafeseyekê heke hevalek berî te gehişt ekîd ewî dê pitir şans hebît wî tiştî bi dest vebînît. Ev e eke sistemî dihate peyrewkirin û rêz li vê çendê hate kirin ez bawer im em hemî di rêz li demî girîn. Îca doktor te behsa planê kir. Gela cara meselen em di nav beyna xwe de heval em gazindaştin dê dikîn. Meselen em dê bi xwe planekê danîn wextî filan û filan heyvê filan tiştî bikîn. Dima yekê hosta naderkevit. Em bêjin welatekê bê plan bit mirov neşêt planê bidanit. Rast e an xetayet mirovî ne? Her duk. Bêguman eger tu biborne ev her ji guhên min dikevin bes. Ya diyar e îzaca te gelek wekirî. Daxwaza li bûyînê dikîn doktor. Di çarekê. Ez wê barê me her du her kes û her civakan jîngeha tu tê de dijî. Kes xwe bi xwe hekeyî xwe rêk bêxîtin. Gelek di vî sîstemê em tê de kesêt heyên rêzê li demî digirin. Di wextê xwe de ji vana hazir dibin. Wextê ku şûlek li ber bît berî wextê xwe bi dûmahîk tînîtin. Helsengandina şûlê xwe dikete ve li goreyî demî xwe diguncînît, berahiya bi xwe didanîtin, armanca danît. Gelekê hey bi xwe ecindeyekê danît bo rojê, bo heyvê, bo salê. Ev e her di vê jîngehê de û em tê de. Belê hindek ca jî Jîngeh we diketin ku tu her çendê rêkxistî bî di berê xwe de yê tu dê çiye jivanekî bo her sebebekê heyî dibêjî meselen tu çiye te jivanekê gel mudîrekî heyî wela nehat kombûneke heyî roja paştir te jivanekê dî heyî welahî karekê dî hate pêş yanî bîtin sistem jî gele ca we biketin êdî tu êdî Paşgez bî heta di rêxistina xwe jî de. Fe her du la, her kes e jî û her sîstem e jî ez wê bawerê me. Doktor ez vê carê bê me meseleka ha hema tu bêjî ji ber hezê dixwe me gelek tişt têk dayne. Berê têşt wextê têştê hebî, firavîn wextê firavînê, şîv wextê şîvê, şev wextê nivistinê û îstirahetê bî, roj wextê rabîneve û şûlî bî. Nûke ev tişte hemî bilekis bîne. Em cihêl taybetî jî ez behs dikim. Heta saet sê û nîvê şevê serê me yê di mobayla re û em nizanên çi wext e. Spêdê jî heta nîvro dinivistîne. Ez wê bawerê me ku wextê te karek hebîtin. Berîkê dibêjîn li gunda. Vê spêdê zî li gel bangê spêdê hişyar biba, nivêja xwe kiriba û piştîngê çibane şûlê xwe û piştîngê her du tiştek di wextê xwe de bûye. Karî wisa dixwast ku wisa kar bikene. Wextê tu fermanber bî, dewama te saet çend dest pê dike vê tu berî hingê li wêrê bî. Wextê tu pêgîr nebî bi demî îcraateke ji layê wî dezgehê li gel te de hebin tu mecbûr bî pêgîr bî. Hingê tu te rêz li demî digirt. Bes wextê te Çi kar nebin, wextî te çi kes dîvçûnê digel te de neketeve, wextî bo te bi qetiyê jî, mal de jî çi hebî tu ji bo te bi sanehiyê xiz bin û gelek ji te qebîl ken tu şûl nekey tu bi keyfa xwe bî hîngê jî di mal de jî ev ewê dî hebîtin. Careka dî wekî min li destpêkê ameje pê day dibî te çî te dixana fêrkirina civakî de. Civak jî piştgîriya vê reftara negetive diketin. Ji ber hindê jî em rêzê li demî nagirîn, barabtir dinivistîne, her bi keyfa xwe radibîn, şûlekî nakeyne ve emî pêk ve girê daye. Yanî hindek halet hene bibine nexweşî doktor yan jî hema tişteke û me çêkiriye û em gel derbas bîn û yan jî welêtiyê mirov tûşî nexweşiya bibit. Zor spas bo vê pirsyarê. Bê guman demî gelek givaştnêt heyn. Xaseten heger tu di karekî de bî û tu neyê rêkxistî bî, bîtin dem bibîte fakterekê zorê xirab û karîgeriyeka mezin li ser te ket. Wî wextî bîtin tu tûşî streseka mezin bî, tûşî qeleqê bî. Gelekê heyn ji encamê nerêkxistina demî tûşî xemokiyê bûyne, çunku gelek tişt ji dest dayne, gele ehdafê wan bi cih nehatîne, di wextê xwe de cêbecê nebûyne. We her wesa jî Însanê di berdewam şerî de li gel demî û neşêt xwe rêk bêxîtin bîtin tûşî sotneyeka derûnî bibîteve û ev li gel gelek fermanbera peyda dibîteve. Anku nerêkxistina demî girêdaneka hey li dûrey gele vekolînên yê zanistî yê derûnî diyar kirîne tûşî însan dê tûşî van nexweşiya bêteve min amaje pê dayî. Ez eger bêjime te giringtirîn xal em ji çi dest pê bikîn em xwe biguhorîn. Zêdetir pabendî demê bîn û pîrozbiya pîroziya demê em zêdetir têbigihîn. Her kesekê ji me heke sehkete xwe. Jiyê me yê diçît. Û eger hindek kara em şiya bo nimûne dê behsê xwendinê kem, bo nimûne dê behsê xwe avakirinê kem. Di qonaxeka emrî de tu şêwe bikey. Eger ew qonaxe derbas bû êdî tu neşêwe bikey. Yanî hindî tu peşêman bî jî fayde naket. Ji ber hindê ew gencê me hêjta di emrê di biçîk de tiviya serbora şiyê xwe mastir werbigirin û tiviyayê mastir jî li wî astî bimşên van genca tê bigehînin. Ji ber hindê rast e divêt em xwe dest pê bikeyn û di vê lehzê jî di her êş me ji xwe dest pê biketin. Çawa dê dest pê keyn? Tiviya em bizanîn roj 24 demjimêr e. Em pêwîstî bi nivisnê ne çend heşt demjimêra gelek baş e binvîn. Eger bişên şeş heta heşt demjimêra. Ew demjimêrê dî em çi bikeyn tê de? Diviya çend demjimêrek bo karî bin, çend demjimêrek bo xwe avakirinê bin, çend demjimêrek bo mirovî bi xwe bin, bo ew tiştê mirov hezê diket. Ber hindê jî diviya mirov rojane xwe rêk bêxîtin û wext gelekê giring e. Gelekê giring e hema mirovî ji dest da wekî te amaje pê dayê êdî nasifrî te ve. Yanî gele caran min digot bi rast jî wext têra mirovî naket bes ez vê carê gehiştime qenaetî me xwe nedaye wextê heta wext jî xwe bide me û têra me biket. Îşla ev nuqteka yanî destpêkê be ji bo xwe guherîne. Doktor Nizar Îsmet pispor û pizîşkê derûnnasî gelek spas ku hûn ev şeva digel me de bîn doktor ji dûrî. Help bijî. Spas baş.